آمادەکاریên li darxistina hilbijartinên Perlemana rejîmê li navçeyên Parêzgeha Hesekê berdewam in. Parêzgarê Hesekê jî got ku pêkanîna wan hilbijartinan tê wateya Yekîtiya Xaka Sûriyayê. Di hevdîtineke cemawerî li bajarê Hesekê ku ji aliyê Yekîtiya Karker û Cotkaran û Yekîtiya Jinê yê bi ser rejîmê ve bi amadebûna Parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal Elî li ser rewşa giştî ya Sûriyayê û ya Parêzgeha Hesekê her wiha hilbijartinên Perleman gengeşe hate kirin. Di wê hevdîtinê de Parêzgarê Hesekê got encamdana hilbijartinên Perleman neynika pabendî bi distûr û Yekîtiya Xaka Sûriyayê ye. Her wiha bang li hemû aliyên Parêzgeha Hesekê kir ku beşdarî wan hilbijartinan bibin û nûnerên xwe ji bo veguhestina îş û azar û hêviyên xwe di Perlemanê rejîmê de helbijêrin. Her du wê hevdîtinê de emîndarê Şaxê Hesekê yê Partiya Elbeas Xelefil Meheşem ragihand ku encamdana hilbijartinên Perlemanî li navçeyên Parêzgeha Hesekê berdewambûna pêvaçûya danerî û serkeftina ku Artêşa Erebiya Sûriyayê pêktîne li dijî terorê. Di destpêka vê heftiyê de jî serok û endamên komîtên navendên hilbijartinan yên bajarê Qamişlo û Hesekê sûn da yasayî ji bo pêkanîna hilbijartinan di sêzdehê vê mehê de dabûn. Her di vê derbarê de serokê komîta dadwerî ya hilbijartinên Perlemana Sûriyayê Dadwer Elî Mîro ragihand ku 10 bingehên hilbijartinên Parêzgeha Dêra Zorê li Parêzgeha Hesekê hatine destnîşankirin ku 7 ji wan li Parêzgeha Hesekê bin û 3 dî li bajarê Qamişlo bin. Her wiha 7 bingehên hilbijartinan yên Parêzgeha Reqayê wê li Parêzgeha Hesekê bin û 4 dî wê li bajarê Qamişlo bin û 1 bingehên taybet bi Parêzgeha Quneytra wê li Hesekê bin. Mîro ji ajansa Sana ya nûçeyên ya bi ser rejîma Esed ve serbar kir ku hejmara giştî ya bingehên hilbijartinan yên Parêzgeha Hesekê li gel bingehên taybet bi Parêzgeha Dêra Zorê û Reqayê geheştine 365 bingehan ku 169 bingeh ji wan li bajarê Qamişlo gundewarê wê bin.